Şev baş temaşevanên hêja ev du roj in dewleta Tirk çeteyên ku piştgiriyê didin wan bi navê Emşat, Hemzat, Sultan Murad û her wekî din ku di bin sîwana artêşa Sûriyê de xwe bi rêxistin kirine lê di rastiyê de ew çeteyên ku berê êrîşî Efrîn, êrîşî Serêkaniyê, êrîşî deverên din yên Bakur Rojhilatê Sûriyê kirin. Ji xwe heman çete bînerin hêja destê wan di komkujiyên li perava Sûriyê li yanî li Swêda û cardê li herêmên Humus û deverên din yanî bi dîmen bi belge derket ew çete beşdarbûna wan û hebûna wan niha jî ew çete ev du roj in bi çekên herî giran bi tangan bi topan êrîşî taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd dikin. Ev du roj in. Ji xwe pê re bi van êrîşan re bînerin hêja hewldanek tê kirin di riya şerên taybet, di riya îdiayên nerast ku ragihandinên ser bi hikûmeta demkî jî di nav de car dijî ragihandina ku ev çete bi xwe fînase dikin û dewleta Tirk wan bi rê ve dibe ew jî dixwazin Hewl didin ku Eşrefiyê û Şêx Meqsûd ji şîniyên wê vala bikin, daxuyaniyek dan, rê vekirî niqaşo, xelk dikarin derkevin û heta saet sê muhletan dan, piştî wê jî êrîşekî dijwar pêk hat. Lê tişta balkêş bînerin hêja, xelkên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd yên ku 14 sal in bê navber li ber xwe didin, li beramberî heme cureyên êrîşa parastina xwe kirin û sîstema xwe ya parastinê li ser esasê şerê gelî şoreşgerî bi rêxistin kirin, karîbûn bi serkêşiya hêzên asayîşê, hêzên ewlekariya hundir bersiva êrîşan bidin û heta vê kêliyê jî çete nikarin yek kêliyê pêş dibên. Tiştê heye zirarên madî gelek çêbûne, pê re jî 8 şehîd, 52 birîndar ji welatiyên taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd çêbûne. Bînerin hêja çekên ku di bin navê hikûmetê de dixwazin bidin şixulandin û ser rewatiyekê bidênê şûna ku pê gelê Sûriyê biparêzin ji bo pêkanîna pîlan û peyman û îtîfaqên ku çêdibin di nav de jî yekê Nîsanê ku wekî encama îtîfaqa dehê Adarê pêk hat şûna ku ew çek parastina gelê Sûriyê bike mixabin bi fermana dewleta Tirk êrîşî gelê Sûriyê dike êrîşî xelkê sivîl dike di vê saeta taybet de em ê rewşa li Eşrefiyê Şêx Meqsûd Çima ewqas êrîş li ser van her du taxan tên kirin? Çima ewqas dixwazin îrade û helwesta xwe parastinê ya xelkên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd têk bibin? Xeteriya wê li ser pîlan û projeyên wan çi ne? Car di xelkên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd ku berxwedana xwe didomînin bi serkeftina xwe wê çi bi xwe re bînin? Di vê saetê de bi me re bin em ê van mijara bi mêvanên xwe re nîqaş bikin. Kerem bikin. Dubare silav temaşevanên hêja wekî me got niha beriya em derbasî stûdyo bibin hinek aliyan xwestin bêjin bêdengî heye bi taybet piştî ku saet sisê muhletan ku didan û îdiayên ku dikirin xelas bûn xwestin Têkevin taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê lê derbên giran ji hêzên parastina Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, hêzên ewlekariya hundir û xelkên Şêx Meqsûdê xwarin, kuştiyên wan, birîndarên wan çêbûn, tangên wan hatin rûxandin. Niha jî dixwazin propaganda îdiaya belav bikin ku li wir bêdengî serwer e lê hêzên ewlekariya hundir diyar kir ku ti bêdengî tune ye, hîn êrîş li ser her du taxan, hîn Xelkên bi sedhezaran xelkên Şêx Meqsûd yên ku di taxê xwe de mane, dev ji malê xwe bernadin û li kêleka hêzên ewlekariya hundir li kêleka şervanê xwe parastina herêmê dikin, hîn jî di çeperên xwe de ne parastina xetên parastina her du taxa û xelkên sivîl dikin. Hikûmeta demkî û çeteyên ku niha êrîş dikin, ji xwe esayîşê navê wan jî eşkere kir di daxuyaniya xwe de. Hewl didin diyar bikin ku Qesedê li wir e û ew li wir bersiv dide. Di vê derbarê de jî Hêzên Sûriyeya Demokratîk jî ev îdia derwandin û di encama îtîfaqa yekê Nîsanê de hêzên leşkerî yên girêdayî YPG, YPJ û Hêzên Sûriyeyê Demokratîk xwe ji wir kişandin. Bînerên hêja ji bo nirxandina mijarê Kenan Berekat Hevserokê Meclisa Demokratîk a Gelan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Wê bi me re bi. Car dijî Dektor Tariq Hemo lêkolîner li navenda Kurdî ya lêkolînan wê ji Elmanyayê li gel me bi. Şeva te xweş bi birêz Tariq Hemo em ê ji ba we dest pê bikin. Yanî em behsa di taxên di nava Helebê de dikin. Yanî ewqas ji bo xwe xeter û metirsîdar dibînin. Çi xeteriya van her du taxan li ser ewlekariya Sûriyê heye, li ser ewlekariya hikûmeta demkî ku van îdiayan dike û dixwazin di bin wî navî de êrîşî her du taxan bikin li şûna ku yanî mînaka Şêx Meqsûd û Eşrefiyê gerek ji bo pêkanîna peymana dehê Adarê bibe nimûneyek û bibe cihê avakirina baweriyê di nava aliyan de. Êvar baş silav ji bo te û mêvanê te yî hêja û temaşevanan. Êvar baş. Yanî eveya hicet e, eveya buhane ye, ne rast dibêjin. Her do tax sivîl tê de hene, bi sedhezaran sivîl tê de hene. Ji xwe li gorî peymana yekê Nîsanê ku bi wan re hatibû imzakirin, hêzên Qesedê bi çekên giran ji wan her du taxan vekişiyane. Tenê li wir hêzên esayîşê mane ji bo ewlekariya hundirîn li gorî wê peymanê hêzên esayîşê bi wan re kontrolê hevbeş çê dikirin yanî nava têkiliya de bû bi wan re hacizên hevbeş ê wan ê wan û hêzên esayîşê hebûn çi nû rû da ev yanî desthilatdariyek xizmetkariyê yê yanî divê cema'a wezîfî ya Sînaryoyê ku Swêdayê dubare kirin ha dixwazin li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dubare bikin. Wê çaxê tê bîra me ji Bakoyê ji Ezerbaycanê vegeriyan Îsraîlî dîtibûn got me hev kirî bi wan re êrîşî Swêdayê kirin. Êrîşa Swêdayê belaseba bû. Yanî hîç sedemayê tune bû. Niha jî li Parîsê dîsê Îsraîlî dîtine. Hemû şert û mercên wan qebûl kirine. Amerîka xuyayî ji wan razî ye. Ji xwe kirin buhane gotin yek em êrîşî van her di taxa bikin bigirin dest ya di da em ew ew peymana me li Parîsê bi wan re îmze kirî em ser wê binixumînin em milet bixapînin em nehêlin ku ev peyman bibe rojev yanî milet ji me bipirse ka we çi kir we çi da Îsraîlê we çi erê kir Bi şêweyekî dizî xuyayî statûya Swêda jî erê kirine, qebûl kirine. Ji ber vê yekê heman zihniyet, heman sînaryoyê dîsê dubare dikin, êrîşî van her di taxa dikin, zanin taxnî sivîl in, çekê giran lê tune ne. Ev taxana yanî ne dibêjin em ê êrîşî Şamê bikin û em ê desthilatdariya we tehdîd bikin û ji xêrî yanî daxuyaniyê erênî waşîtiyane nabêjin. Îro me birêz Nûrî Şêxo jî dît, ala Sûriyê li kêlekayî bû, daxuyanîk mitewazin da. Ew van hemû tiştî dizanin lê ji ber ku ne welatparêz in, merovnî kirêkirî ne, çete ne, xayîn in, ji ber vê yekê ji xwe re derfet dîtin wê êrîş bikin ji bo ku vîna Kurda, vîna xwebirêxistinkirinê û vîna azadiyê têk bibin û welatek li gorî xwe ava bikin, îmaretek taristanê xizmetkariyê ji bo welatê derdorê dikin. Belê. Rêzdar Kenan şeva we jî xweş be. Yanî wekî Hevserokê Meclisa Demokratîk a Gelan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî li beramberî siyasetên ku li dijî Eşrefiyê û Şêx Meqsûd yên ku aram bûn Stargeh bûn bi taybet yanî ev her du tax ji bo xelkên Helebê bi tevahî di demna de bûbû stargeh. Carna yanî alîgirên ku ji ber komên çete direviyan xwe li wir bi cih dikirin yê ku di herêmên hikûmeta berê de. Demna dema ku hikûmeta Şamê Êrîş dikir alîgirên opozisyonê xwe li wir bi cih dikirin. Yanî xelkên Şêx Meqsûd ezmûnekî wanî himêzkirina her kesî hebû û di nava salên şoreşê de li beramberî hêzên rejîma berê ya rûxyayî gelek caran li ber xwe dan. Dorpêçekî dijwar bi salan li ser wan hat ferzkirin. Demna DAIŞ'ê dema ku êrîşî Til Eran Til Hasil kir hema hema li ser yanî sînorên Şêx Meqsûdê ew êrîş têk çûn. Car di jî niha em dinerin heman sînaryo ji xwe berî niha jî çeteyên girêdayî dewleta Tirk car caran êrîşî wan taxan dikirin. Yanî niha bi van êrîşan. û îdia dikin dixwazin navê hikûmeta Sûriyê li xwe bar bikin, dixwazin bi wî awayî em dewlet in, em her tişt in, gerek her tiştê keve destê me de wekî gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li beramberî van siyasetan, van nêzîkatiyan wê helwestekî çawa raber bike. Car di jî banga we ji bo Kurdistaniyên li derveyî welat, li perçeyên din yên Kurdistanê û ji bo gelê Sûriyê çi ye gelo? Belê, silav û rêz ji bo we û ji bo hemû temaşevana. Taybet silav ji bo gelê me ê Şêx Meqsûd Eşrefiyê ji bo berxwedana we ya dîrokî ya ku niha tên meşandin. Bêguman ev êrîş rastî dikeve xalên şerên îbadê de, şerên qirkirinê de li hember gelê me Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Berpirsyarî em yekemîn berpirsyariya Vê êrîşaha Komara Hikûmeta Demkî a Şamê û Wezareta wa ya Parastinê em berpirsyar dibînin. Bin navê kî de bê, bin navê çi hêza de bê, ev hêz wa ve girêdayî ne. Ev mesûlî a yekemîn a Hikûmeta Demkî a Şamê ye. Bêguman ji xwe gelê Şêx Meqsûd weke we di rapora xwe de dayî xuyakirin gelek cara li hember va êrîşa hatiye kirin. Her wiha ji xwe beşekî mezin ji xelkê Şêx Meqsûd xelkên me li Efrînê bûn. Yanî dema komkujî û êrîşa dagirkerinê ya ku li hember Efrînê hat meşandin 2018 de Gelek miletê me Efrînê hatina taxên Şêx Meqsûd û wana. Yanî îbade dubare dibe li hember gelê me ê ê herêmên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, li hember gelê me ê Efrînê ê ku derketî, ê ku ji welatê xwe, ji erdê xwe derketî, li derbasî Helebê bûyî, derbasî herêmê bûyî, hatî Bakur Rojhilatê Sûrî, derketî ji derve. Yanî ev encamên siyasetên kevn in ê ku tên meşandin. Yanî ez bawer im ji xwe di 2013 de jî dîsa êrîşên vî rengî hatine meşandin li hember gelê me Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Lê bila her kes zanibê gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê gelê me yê Kurd ê di wê herêmê de em banga xwe din hûn ne bi tenê ne. Gelê Kurd ser asta her çar parçeyê Kurdistanê, gelê Kurd hemû cîhanê ê bi were bin. Ew ê ne mumkin bê, ew ê ne mumkin bê ku ew bixwazin siyasetê îbadê dubare bikin. Ji ber ev siyasetê qirêj ê ku din meşandin çawa di vê sala çûyî de li hember gelê me ê sahilê Sûriyeyê, li hember gelê Sûriye ê li Siwêdayê îbada dan meşandin, ew ê nikaribin wê siyasetê li hember gelê me ê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bimeşênin. Banga me jî di vê mijarê de ye ku hemû gelê me Kurdistanî, hemû gelên demokrat, hemû gelên welatparêz ku rabin ser piya, Hemû çalakiyên demokratî, hemû karên gotî aştiyane rabin ser xwe ser piye ku ev êrîşê he werne şermezarkirin, werne sekinandin. Belê. Rêzdar Doktor Tariq yanî dubare niha heger hikûmeta demkî Dibêje ez dewlet im gerek her tişt dibin sîwana min de be û heta niha nikare di mijara baweriyê de yanî li gel pêkhateyên Sûriyê baweriyekê ava bike ku ev hikûmet bi rastî wê karibe bibe alternatîf û daxwaz û hêviyên gelê Sûriyê bi tevahî pêk bîne. Heger em vegerînin ji komkujiyên perava Sûriyê heta roja îro yanî her Çend rojan her di nava mehek derbas nabe li cîna êrîş û komkujî û herî dawî jî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê car de hebûna çeteyên DAIŞ'ê yên di nava artêşa ku behsa wê dikin. Yanî bûyera li Palmêra li Tedmurê bûyerek bû ku ji ber ku hêzên Emrîkî bûn di raya giştî de deng veda. Lê bûyerên bi vî rengî Rojane diqewimin li Dêra Zorê li deverên din çeteyên DAIŞ'ê di bin navê artêşa Sûriyê de êrîşî bendên yanî Qesedê dike, êrîşî nuqteyan dike bi taybet li Dêra Zorê û belge jî derketin yanî belgeyên ku drona ku firandin û li herêma Me'dan ya Reqayê êrîşî şervanên Qesedê kirin ew dron jî Şervanên Qesedê xistin û belge yanî di kamîreya wê de xuya bû. Ema raya giştî ya cîhanê. Koalîsyona navdewletî heta niha naxwaze vê rastiyê bibîne. Gelo sedema wê çi ye? Yanî niha jî yê ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê şer dikin tu cudahiya wan ji çeteyên DAIŞ'ê tune û Brîtanya ew xistin lîsteya xwe ya cezaya jî. Yanî yekem tişt ev hikûmet ne şer'î ye, bi operasyonek eskerî hat ser desthilatdariyê ne bi hilbijartina hat û em dizanin ku çawa ev operasyon pêk jî hat. Yanî di bazarê istixbaratê navnetewî de bûn, têkiliyê wan bi istixbaratê navnetewî re hebû. Sûd ji mesela lêdana Îsraîlê ya Xeza û ya Hemasê û ya Hizbullahê û ya Îranê wergirtin hate ser desthilatdariya rejîma Esed yanî ji xwe li ber ketinê bû. Eskerê wê ji birçîn armiribûn hat ser desthilatdariyê desthilatdarî girt dest xwe got ez hikûmet im derdorê derdorê temaşe kir gotin hûn Çi dikarin bidin me? Her tişt dan yanî. Ana lê binê rê tenazulata ji her kesî re dikin. Tirkiye Heleb biriye. İsrail Tenê tenê ji gelê xwe nake. Doktor Tarık tenê ji gelê xwe nake. Yani ew ew bi çavê gel nanêre li Sûriya. Yani yani desthilatdarî bi çavê ê yani desthilatdarî niştimanî bê û ji bo gel bixebite gelê xwe nakuje. Gelê xwe ji bo ser esasê mezhebê û netewê nakuje. Ma ma ana binêr carna te dît vê Cumhuriyel Erebiye Sûriya û em Ereb in ê ma sahil ma Elewî ne Ereb bûn. Ma Durzî ne Ereb bûn û Ereb kuştin. Û aliyê di dibê em oldar in em Sunî ne ê ma Kurd ana Şêx Meqsûd û Eşrefiye ne Sunî ne hon wa dikujin. Yanî Kurd û Erebê ku ku li wir dijîn bêguman Xiristiyanê ê ê me jî li wir dijîn lê piranî Sunî li wir dijîn. Çawa hûn ambargo datînin ser wan hûn wan dikujin yanî. Desthilatdarîk bêwijdan e, desthilatdarîk bê prensîb e, xwedênenas e, sextekar e, kirêkirî ye, xwefiroş e, xayînê welatê xwe ye. Kurd û Kurmancî û her kes vê yekê dizane. Amerîka dizane, Îsraîl dizane, Tirkiye dizane, Urdun dizane, her kes dizane. Iraq dizane. Her kes binêr Rûsya dizane. Binêr ji bo ku van aliyan razî bike her çi tewîzatan da. Ne tenê yanî Rûsya digot Rûsya em em kuştine. Rûsya nizam çi kirî 2015 hat mudaxele kir nehîşt rejîm bikeve. Çû yekser reviya çû Rûsyayê emze kir. Mesela Îsraîl digot em ê herin Quds ew Colanî û Ebû Hidûd û Hesen Sitmiyê û Şamî û Etûn û nizanim û Enes El Xetab û ev şilahanê digot em ê herin Quds. A çû imze kirin bi wan re ji bo ku imze bikin êrîşî gelê xwe kirin êrîşî êrîşî Swêdayê kirin. Yanî ji wan re desthilatdarî girîng e. Ana îca çi dikin? Ew kesên ku şebîhanê ew ê xelk kuştinê ne Hemû parastî ne. Hemû Şamê parastî ne. Vadî Fadî Seqer û nizanim Hemşo û nizanim kê ku bi bi hesin bermîl çê dikirin, qazan çê dikirin didan rejîmê ew heme ana ji bo pûl û pera heme imze kirine yanî ji bo pera ne ji bo ne ji bo şerefê û ne ji bo axîretê û ne ji bo olê ne heme imze kirine ji bo bes desthilatdariya xwe parêzin. Mirovnî wilo desthilatparêz in. Ber vê yekê wê li bungê hev kevin. Yanî nav wan de ev kesê cîhadîst û ev kesê ê ku fikra wan qalib di serê wan de yê wê li dijî vê desthilatiyê desthilatdariyê derkevin. Me berî çend roja bihîstî ku li qesra wê li kozka komarê ya cumhurî bi hev ketibûn dîse. Yanî beriya çend roja Ew Enes Xetab Îranê kirine wezîrê karê derve. Min kitêbek wî nêrî 2014 çêkiribû Xîlafeta Îslamî. Rûpela ewil te vekê Usama Bin Laden nivîsandî istişhad pê kirî. Piştî wê Hanî Sîbaî jêr nivîsandî ew ê Londonê ew ê Selefî ê cîhadîst. Ana niha Hanî Sîbaî her îl dijî wan xutbê didê dibê xwe firoşin û sextekar in Rêzdar Rêzdar Tariq Rêzdar Tariq madem madem ev ez hewl didim hêzên navdewletî koalîsyona ku îdia dikin dijî DAIŞ'ê şer dike. Terkîbak ecêb e. Yani ev ev helwesta hêzên navdewletî şirîkê gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê di şerê DAIŞ'ê de. Van rastiya dibîne û dizane. Yanî em dikarin bêjin ew jî sedem in ji ber ku li gorî berjewendiyê xwe tev digerin, berjewendiyê gel avêtine yanî gunehê herî mezin ê wan e. Zane yanî Bakur Rojhilatê Sûriyê û Rojava. YPG û berî Qesedê ti carî ewa xwe nedane ser keskî. Tim yanî mamosta ji min çêtir zane ew li wir e, ew jî xebatkarê vê tecrubeyê yê, kedkarê vê tecrubeyê yê. Tim gotî em û gelê xwe em ê di ber xwe bidin. Ev welatana welatê menfeetçî ne. Yanî Emrîka bi Ewropa bi ana di van rojê pêş dibe Colanî wer Ewropa. Ana îro jî hevdîtin kirin wezîrê ê Almanyayê li Çamê bû daxuyanîk jî neda. Evana tenê berjewendiyê xwe diparêzin. Gelê me îtîmada xwe di ser xwe, gelê me wê berxwedana xwe bi xwe bike. Li keskî nanêre. Ew hewce bûn, ew hatin, ew hatin herêma me ji bo DAIŞ'ê. Got DAIŞ li Emrîka dixe, li London dixe, li Medrîd dixe, li Brûksel dixe tê bîra we ne? Parîs dixe. Em ê werin Em birêz Kenan jî zêde nesekinînin. Em ê ji xwe werin cem we. Birêz Kenan ev ev helwesta ku hikûmeta demkî û komên ku xwe pê girê dane ama di bin sîwana wê dijî tev nagerin. Ji ber ku perçebûnekî mezin xuya dike bi taybet alozî û nakokiyên navxweyî jî hene. Ev nêzîkatî û li kêleka wê nêzîkatiya hêzên navdewletî ku niha birêz Tariq jî Yani Doktor Tariq jî hinekî helwesta wan girêdana wanî bi berjewendiya ve anî ziman. Ev wê Sûriye ber bi ku ve bibe di demekê de ku gelê Sûriye bi giştî jî hîn jî xwîna ku hatiye rijandin ziwan nebûye hem li perava Sûriye hem li Swêda hem jî niha dixwazin li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî komkujiyan dubare bikin. Ev wê Sûriye ber bi ku ve bibe xeteriyekî çawa dibe bi taybet daxuyaniya Qesedê jî di wê derbarê de hebû. Yanî niha bêguman ji xwe serî de hikûmeta demkî berpirsyar e. Yanî ev hêz navê we çi bin, navê we Emşat bin, navê we Hemzat bin, tewcîhatê xwe ji kî bistênin, îro bi navê hikûmeteke demkî hatiye çêkirin, ew hikûmet jî heta çi astê jî tê qebûlkirin an nayê qebûlkirin, ew berpirsyar in di vê mijarê de. Yanî êrîşê ku niha tên kirin, Şehîdê me ku dikevin aliyê sivîl de, aliyê medenî de, ji bo ragihandina giştî, em di rêya ragihandina ronahî de, TV de em dêm xuyakirin. Em dibêjin, wek bi navê gelên Bakur Rojhilatê Sûrî, bi navê gelê Kurd, bi navê Ereb, bi navê Siryana, navê her kesî yê îro di vê herêmê de banga me di vê mijarê de ye. Berpirsyariya yekemîn ya ku îro ku çêdibin, tiştê ku niha çêdibin li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, yekemîn Komara demkî, hikûmeta demkî ya Şamê berpirsyar e. Ev yek. Di do ji xwe berpirsyarî ji aliyê navnetewî de, civaka navnetewî de ew jî berpirsyar in. Niha di di va salê çûyî de weke gelê Rojava, wek gelê Bakur Rojhilatê Sûrî, weke QSD'ê, weke hêzê ewlehiyê di aliyê îtîfaqa de, di aliyê em bêjin himber Hêzên tundra û li hember DAIŞ'ê îtîfaqên çêbûn di vê mijarê de. Belê. Na ev îtîfaq jî ev îtîfaq jî dewletên navnetewî berpirsyar in, şirîk in, mere ne ku li hember hêzê tundrew. Niha ev êrîşê ku dibin jî niha di vê va saetê ku niha em deng deng dikin li hember gelê me sivîl Şêx Meqsûd ew êrîşên terorê ne. Yanî ti ferq û cida di nabêna wa de tune ne. Ev siyaseta ku ev siyaseta ku niha tê meşandin ku çareseriya Sûrî bi rengekî îtîfaqiyat, bi rengekî diyalog, bi rengekî mufewedat û dema ku berdewam neke, dema ku em bêjin Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Demkî a Şamê, dema ku Qesedê û Hikûmeta Demkî a Şamê îtîfaqên bengehîn çênebin, îtîfaqiya dehê Adarê bi xalê xwe yê sereke yê estratîjî nekevna pratîkê de û newne tewqî'kirin û bi rengekî berfereh newên zelalkirin, rastî rewşa Sûrî yê li ber fewdake giştî derbas bibê. Yanî 14 sal, 15 sal gelê Sûrî li hember komkujiya, li hember îbada milyona însan ji malê xwe derketin, milyona însan ji welatê Sûrî derketin, bi hezara însan, bi sedhezara însan hatine kuştin, bi hezara munşeat û û cihên stratejî ji bo kar xira bûn. Yanî berê Sûriye li damareke mezin e. Ji lewra jî em dibêjin Siyasetên ku çareseriyê enceq em karibin bi îtîfaqeke bengehîn, bi destûreke nûjen, destûreke demokratî werin danîn. Vî rengê ku niha îro ew dimeşênin, siyaseta nîzama Be'es ya ku 60 salî hukmê vî welatî kirin, ew siyaset dewam dike û nefsa wê zêhniyê, nefsa zêhniya Be'es. Bi rengekî îro bi rengekî dînî radîkalî cuda dem tê meşandin. Belê. Belê belê berdewam bik birêz Kenan. Yanî banga me jî di vê mijarê de ye. Yanî em weke Rêveberiya Xweser, weke gelên Bakur Rojhilatê Sûrî, weke Kurd, weke Ereb, weke Siryan, weke Ermen, weke Xiristiyan, hemû gelên îro 5 milyon zêdetir li Bakur Rojhilatê Sûrî heye. Niha li vir hazir li vir in. Ji hemû muhafazat û wîlayetên Sûrî niha li cem me ne li vir in. Bi jiyaneke aram, bi jiyaneke wek hev, bê ferq û cuda, bê ferq neqaba ev kesê ha xiristiyan e, mesîhî ye, evê ha em bêjin elewî ye, evê ha dirzî ye, li vir jiyan dikin. Çima ev tecrûba Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Bakur Rojhilatê Sûrî çima nabe nimûzecekî nimûne weke li giştî Sûriye ava bibe? Lê mixabin ew hatine perwerdekirin ser zihnîkeke yekalî. Çareseriya çareseriya Sûriya giştî, Sûrîk bikeve merhelek aramî de û demokratî de û gelê Sûrî vegerê erdê xwe, vegerine malê xwe, vegerine cihê xwe, Sûrîke nû çêbibe. Encek weke caran dibêjin çiqasî xîlafat û pirsgirêk nabêne me gelê Sûrî de heye, di nava siyasetê de heye lê Ew xîlafat, ew pirsgirêkê ku çêdibin encek ser tawlê, encek ser diyalogê, mufewadate mumkin mehekê, mumkin du mehe, mumkin sê mehe, çar mehe ev nîqaşatên he çêbibin bes dawiyê de em gihine çareserîkeke bengehîn dawî yanî divê ev şer bisekinê, divê Sûrî bibe Sûrîkeke nû, Sûrîkeke şaristanî ku hemû gelê Sûrî bi rengkî azad, bi rengkî şaristanî, bi rengkî demokratî xwe tê de bibînin. Lê mixabin siyaseta înkarê, siyaseta şer, siyaseta înfê, xîtaba xîtaba îro tê gotin, niha gelek cara em dişopênin ser ragihandina aliyên hikûmeta demkî, ragihandina wana 24 saet e şerên çi, şerên heqdê, kerahiyetê, dedekû gotî fitnê, fesadiyê, temyîzkirinê, unsuriyetê, taîfiyetê hemû kî tên meşandin. Eksê wê na, dema ku tê ser ragihandinê me, em çi dibêjin di ragihandinê xwe de? Em dibêjin Kurd, Ereb, Siryan, Ermen, Şerkes, Tirkuman, hemû em gelê hev, ev hemû gelê hey Sûrî, em birayê hev dû ne, encek di netewa demokratîk de, di biratiya gela de, jiyana hevbeş de em bi hev re jiyan bikin. Şêx Mexsûd jî, Şêx Mexsûd jî û Eşrefiyê di taxên Kurdî ne lê pêkhatiya Ereb jî tê de hene. Pêkhatiyê Siryan jî tê de hene. Eyn kêleka kêleka Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Nimûne taxa nimûne Siryan birê navê birêz Siryan Kenan heye. yanî Şêx Meqsûd Belê. û Eşrefiyê dikare bibin nimûneyek ji bo tevahî Sûriyê yanî. Belê. Pirrengiya wê Belê. bibûre me me gotina we birî em mêvanê xwe jî ji bo em demê hinekî Belê. bi awayekî wekhev di navbera we de parve bikin em bibûre. Rêzdar Doktor Tariq yanî niha birêz Kenan jî behsa Sîstema biratiya gelan jiyana hevbeş ya ku bi salan e li Bakur Rojhilatê Sûriyê û Şêx Meqsûd jî di nav de tê meşandin û serkeftina xwe nîşan daye. Çima ewqasî hikûmeta yanî demkî ya ku îdia dike dixwaze dewlet bi û dixwaze her derê serwer bi çima ewqas ji vê sîstemê ditirse çima ewqas hîn jî nikare xwe ji bin sîwana dewleta Tirk û siyasetên wê xelas bike. Yanî her carekê hevdîtinekê bi rayedarên Tirkiyê dike êrîş li ser Bakur Rojhilatê Sûriye yan jî li ser Şêx Meqsûd em wek nimûne bînin ziman. Yanî sedema wê çi ye û ev tirsa wan wê wan ber bi ku ve bibe? Yani te min pirs kir ewilî te got ev hikûmet ji bo çi ma ji bo Sûriye nake. Çima ewlekariya Sûriye û berjewendiyê gelê Sûriye û çima Sûriye dixe metirsiyê de. Yani ewilî gerek hikûmetek welatparêz be, yani ji vî welatî hez bike. Ne ne rast rastî newlo ye. Veya fesîlekê tarîxa wê naskirî Ama Rêzdar Tariq niha niha tişta balkêş ragihandinên welatê Ereba jî eynî propaganda ku televîzyona Sûriye û ragihandina Tirkiye dike ew jî wê dike. Yanî em dinerin qenalên welatên Ereb yên ku qaşo welatin ku dixwazin li cîhana Ereb demokrasî çêbi, guhertin çêbi, ew jî heman yanî kîndariyê û heman propagandayên dayên reşkirinê li dijî Rêveberiya Xweser û Qesedê dikin. Na ew naxwazin demokratî çêbibe, ew dilê wan rehet bîye. Ku Ebû Muhemedê Colanî hatî bî serokê Sûriyê, kêfa wan li cî ye, dibe tam bi Îran derxist ana veya em em madiyê wî nas dikin, me hezar tişt ser wî girtiye, em çi jê bixwazin wê pêk bîne. Yanî pişta wî kul e em kurmancî dibêjin. Ji ber vê yekê jêr li daholê didin. Wek çawa tê bîra te nizanim tê bîra te nayê bîra te sala 80 heya 88 gavay Saddam li daholê dan. Belê. Qadisiye Saddam û Bewabe Şerqiye û nizanim çi û daholê dan heya Saddam êrîşî Kuwêt kir û ew wextî ew heme bigira bigirtana bin dagirkeriya xwe. Yanî heman sînaryoyî ana pêk tîne ev mijarek din e. Ev ev desthilatdarî ev desthilatdarî berjewendiyê xwe dixwaze ne berjewendiyê Sûriyeyê. Yanî mesela hege desthilatdarî welatparêz biya û ji Sûriyeyê hez bikira û ji bo gelê Sûriyê bixebitiya wê yekem tişt wê ji bo Qesedê bigota spasîk mezin we axa Sûriyê parast we Reqa ji bin destê DAIŞ'ê derxist, DAIŞ Reqa kiribû paytexta xwe, we bi xwîna 11,000 şehîdê Kurd û Ereb û Siryaniya we ev ax parast, we we dawiya DAIŞ anî, we biratî û yeketî û aşîtî di nava xwe de parast, Kurd û Ereb û Siryanî û Ermen, Êzdî û Xiristiyan û Misilman, Elewî û Sinnî we mînakek ava kir, rêveberîk ava kir, hûn bi hev neketin, we li dijî hev şer nekir, em wek desthilatdarîk Sûrî em spasiyê didin we. Na, berovajî vê yekê gotin, derew, bêbextî, hemişê wê ê ku dîn û îslam wê red dike, îftîra, derew dibê el-kezib alallah, îftîra, îftîra ku li ser Xwedê derewa dikin, çûn serdiya Tirkiyê esas girtin, a mirovekî wek Hakan Fîdan istixbarat bû destê wî xwîna Kurda û Tirka de heye. Esas girtin, çûn tenazulat dan vî alî dan wî alî bes gelê xwe kuştin, gelê xwe yê Ereb, Elewî û Dirzî gelê Ereb kuştin û hatin ana êrîşî Kurda dikin, êrîşî sivîla dikin, di taxê sivîl in, ew dizanin sivîl in, çekê ê giran tê tune yê. Bi heftê heftê di baba û tank birine dorpêç kirine û êrîş dikin û yanî çi şeref û û çi mêranî di vê yekê de heye tê êrîşî sivîlan bike. Her tiştê ku ku nekirî ev desthilatdarî dike û yanî ji bo xelkê ne girîng wê jêr çep daxin yanî Sûrî ne ne welatê keskî din e welatê ê gelê Sûriyê bi xwe ye. Ji ber vê yekê yanî her tişt xetimî li cem vê desthilatdariyê. Binêr Sûriyê perçe kir. Ew ana ew yanî ana demografiya Sûriyê diguherîne. Swêda ji xwe çû, pîroz bi miletê me yî Dirzî xweseriya wan, sahil jî wê hêdî hêdî here, ana hewl didik ku taxên Kurda li Helebê wê Kurdê Şamê jî têxin tehlûkeyê de niha wê Kurdê Şamê jî tehdîd bikin ji bo ku hundirê Sûriyê paqij bimîne ji wan re li jêr desthilatdariya Fadî Seqir ê Şebîha û Hemşo yê ku hesinê Birmîla çêdikir û malbata El Şer'e, olîgarşiya Hazim û Cemal û nizanim kî ne û koktêlek ecîb ji cîhadîstan, tekfîriya, toranîst û sorkî û şebîha û be'sî. Koktêlek ecîb û îca ev koktêl heme wê ca ajan û emîlê ê dewletê ji derve be. Ka îca wer ji min bê pêşeroja Sûrî çawa be? Belê. Rêzdar Kenan yanî Rêveberiya Xweser li şûna hemû dinyayê niha birêz Doktor Tariq jî behsê kir. Yanî bi dehhezara şehîd dan li şûna dinyayê şerê DAIŞ'ê kirin. Şerê metirsiya herî xeter ya li ser dinyayê kirin û parastina vê herêmê kirin. Wekî yanî Meclisa Demokratîk a Gelan li Bakur Rojhilatê Sûriyê wekî Rêveberiya Xweser di nava van du rojan de têkiliyên we bi saziyên navdewletî re, bi koalîsyona navdewletî re yanî ev çi ye? Ev êrîşên hovane yanî DAIŞ bi rengekî din niha êrîşî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dike. Hewldanekî bi vî rengî çêbûye, çênebûye, bersiv çi ye? Di saetên pêş de em ê çi jiyan bikin? Yanî ev êrîş niha hinekî ew tengav bûne dibêjin bêdengî çêbûye, asayîş dibê ne rast e, êrîş hîn dewam dikin û topbaran hîn dewam dike û şer dewam e. Belê mamosta niha berî her tiştî berî ku ev êrîş çêbê yanî ev êrîş çima çêbû yanî ji ber çi çêbû yanî armanca vê êrîşê çi ye? Çima êrîş li hember Şêx Meqsûd Eşrefiyê çêbû? Çima ne? Sualek e. Ev. Hikûmeta demkî ji ji diyaloga ku me behsê kirî jê direvê yanî. Dixwaze fewda çêbibe, dîsa fewda çêbibe, herb çêbibe, herb li alê Şêx Mexsûd Eşrefiyê çêbibe, li cihekî dî çêbibe. Dîsa yanî ew îtîfaqî ku hatin danîn îltîzam neke. Yanî siyaseta ku navendî ku biryar Şamê derkevin, ew siyaset giştî li Bakur Rojhilatê Sûrî, Sûrî giştî were meşandin. Niha ji bo koalîsyona navnetewî an civaka navdewletî yanî îro gelek ji wan gelek hêzê wan li vir in. Siyasetmedarê wan li vir in, fermandarê wan li vê dirê ne. Ne ku inu ne yanî yanî nû nû pê sahane. Berî êrîşê bê jî zanin. Yanî nizanin ku ev êrîşê çêbibê. Li pêşa wê nasekinin çima nê? Biryareke cedî nastênin. Sedemê vê çi ye? Sedemê vê na rastî jî hinek siyasatên weka mamosta doktor gotî hin dixwazin siyasatê xwe yên gotî qonaxa niha de bimeşînin. Hinek karna bimeşînin cidayî Bakur Rojhilatê Sûrî. Weke carna dibêjin afdaliyê didine siyasatna û siyasatna dî disekinînin. Armanjê Baş e rêzdar Kenan. Niha bibûre bibûre me gotina te birî. Niha em behsa hikûmeta dikin. Wekî din yanî di berxwedana Kobanê de me dî roja yekê mijdarê roja Kobanê ya cîhanê çêbû. Xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi civakên derve jî gelek têkilî danîne. Yanî bi hêza civakên derve Ji bo Şêx Mexsûd û ji bo Eşrefiyê nikare seferberiyek were ragihandin. Dinyayê de dengvedanek çêbibe çawa li Kobanê xwedî hat derxistin niha li wê jî der yanî xwedî derketinek çêbibe. Yani min dixwest min dixwest bersiva pirsa te bikim yanî niha ji bo koalisyona navnetewî civaka navnetewî agahdar in vê salfê de yanî ew zanin niha êrîş çêbû li hember Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ew pê zanin û agahdar bûne û ciha eleqedar jî gihandine wan e. Lê çima cedî nasekinin ev yek siyasetê wan e. Lê esas çi ye weke te gotî bersiva gel. Gel, gelê me li hemû cîhanê, ne tenê gelê Kurd jî, heta gelê Erebê demokrat jî, heta rewşenbîrê Ereb jî, kutabê wana jî, kesên demokrat, kesên em bêjin welatparêz, ne tenê Sûrî jî, asta hemû cîhanê de. Yanî em bêjin banga me di vê mijarê de ye ku hemû dera serhildan çêbibe. Êrîşa Şêx li hember Şêx Mexsûd û Eşrefiyê êrîş li hember Kobanê ye. Êrîş li hember Bakur Rojhilatê Sûriye ye. Êrîş li hember Dêrikê û Qamişlo û Hesekê û Amûdê û Dirbêsiyê ye. Êrîş li ser hemû gelên gotî mirova yanî yê ku hej mirovatiyê dike ye. Banga me jî di vê mijarê de ye. Ez bawer im her kes dengê me dike ku va rojê werê de Her derî de di hemû qada de çalakiyê demokratî gereke gel bersivê bide li pêşiya saziyên mafê mirova, pêşiya Neteweyên Yekbûyî, pêşiyan Parlemanê Ewropî. Li her derî de bersiva gel rastî jî girîng e gelekî. Nama me jî ev e ku em yanî em ê li ber xwe bidin bi hemû aliya ve bê. Çawa niha gelê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê wana li ber xwe dide. Heta ez karim weke Nuqtekê zerar jî bikim, li kêleka Eşrefiyê, li kêleka Eşrefiyê taxa Siryan heye. Navê Siryan, beşekî wê mezin di wê taxê de jî pêkhatiyê Siryan in, yanî Xiristiyan in, Mesîhî ne. Kenîse li wir in. Niha êrîş belkî li wa de jî çêdibe, li hember wa jî tê kirin. Mana gotina me çi ye inu? Rabûna me, rabûna me ji bo va her du taxa ji bo însaniyetê ye, ji bo mirovatiyê ye. Em vê mijarê de jî dibêjin, gelê me yê ber xwe bidê, gelê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê gelê ber xwe bidê, çawa li Kobanê de gel ber xwe da, ê hêzê me ewlehiyê jî yê li ber xwe bidin û ji bo ragihandinê em zelal dibêjin, êrîş ji aliyê komên gotî girêdayî bi hikûmeta demkî ve li hember taxên sivîl Şêx Mexsûd û Eşrefiyê çêbûwe. Parastin, heqê me jî parastinê heye. Niha di Şêx Mexsûd û Eşrefiyê de Ti artêş, ti cêşên nizamî, ti cêşên nizamî di wir de tune ne. Tenê hêzên ewlehiyê ne, hêzên parastina navxweyî ne. Ew na îr va parastina xwe dikin, parastina gelê Şêx Mexsûd dikin. Banga me jî ev e ku gelê Şêx Mexsûd, gelê Eşrefiyê bi hêzê ewlehiyê ve were girêdan, berxwedaneke di her du taxa de mezin were pêk anîn. Banga me jî dubare ji bo gelê me li hemû dere rabine ser piye Piştgirtiya gelê me bikin ku ev êrîş li hember her kesî ye. Belê. Doktor Tariq niha banga birêz Kenan Berekat jî ji bo gelê Kurd, ji bo Kurdistaniyan madam em hemû dizanin hêzên navdewletî, koalîsyona navdewletî, Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî ji bo siyasetên xwe, ji bo berjewendiyên xwe. Dikarin bi roja jî van êrîşan nebînin, dikarin navbera yanî çeteyên DAIŞ'ê û çeteyên niha êrîş dikin ku bawer bikin cudahiya wan ji DAIŞ'ê tune di alî bîrdozî de, di alî fikir de. Yanî madam helwestekî bi vî rengî naxwazin bibînin wekî Kurdistaniyên li dervey welat, wekî Sûriyayiyên demokrat yên li dervey welat çi ji wan tê xwestin û gerek yanî em li bende bin heta li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi seda insan wekî perava Sûriyê wekî Swêda şehîd bikevin heta ku seferberiyek çêbibe û helwestekî bi rastî ku bibe zextek lê van saziyên navdewletî ku herî kêm perçakî ji erka xwe li beramberî sûcên şer yên ku li dijî sivîlan tê kirin li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê pêk bînin. Niha tu bi hêzê navnetewî helwesta wan çi bi bira bibin ew ew tişkî dinê yanî û miletê me miletê me yanî helwesta xwe esas digire îtîmada xwe di ser xwe ne wek hêzê ê ê din îtîmada xwe di ser dewletên din piştî dewletê din wan wek karta kar tînin wan davêjin dikevin. Miletê me ne wilo yî, miletê Kurd ne wilo yî, li bakur ne wilo yî, ne li başûr wilo yî, ne rojhilat wilo yî, ne li rojava wilo yî. Miletê Kurd îtîmadê di ser xwe, di ser birayên xwe yê ku wan dijî. Yeketî xwe çêdike, saziyek xwe çêdike, parastina xwe çêdike bi hev re jiyanekê dirust dike. Ev yek ya di da hêzên demokras hergî ku diçin xurt dibin. Kesên li dijî vê desthilatdariyê hergî ku diçe pir dibin. Niha ew kutla sunî esas digirtin. Niha kutla sunî serê 90% ji vê desthilatdariya xwefiroş, kirîkirî, ne welatparêz aciz e. Tu here bajarê mezin, bajarê mezin ji wan aciz in. Ne xizmetkarî heye, ne elektrîk heye, ne maaş hene. Olîgarşî malbat ava kirine malbat her tiştî didize, ekonomî, aborî xistî dest xwe de. Ji xwe başûrê Sûriyê tevahî çûyî, bakurê Sûriyê tevahî çûyî. Êrîş û komkujî kirine, ewlekarî nemayî li Şamê her roj êrîş çêdibin dikana di xeltên tesfiyekirin. Li Helebê me dît yanî li dikana di xeltên tesfiyekirin. Ewlekarî nemayî. Te nizanî kîjan koma çete tê kê dibe û diçe. Ji ber vê yekê ev ev desthilatdariya hanê dixwaze emrê xwe dirêj bike. Ew yanî li ser piya namîne, bi xwe bi xwe yê bi hev bikevin. Min got yanî êrîşî hev kiribûn û hev birîndar jî kiribûn. Ji ber vê yekê dibê miletê Sûrî heme ana rastiyê dizane bê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çi çêdibe. Ew hewl didin, te behsa ragihandina erebî kir, Erê rast e ragihandina erebî xizmeta wan dike û serdiya wan dide pêş. Ew jî ragihandina wan jî heye. Kesên ku ana jêr li daholê didin ewana beriya çend sala sixêf dikirinê. Digotin mecbûr in neser. Digot ka nizan tu layê kê yî, tu ji kur hatî, tu kî yî. Her her kesê ana derdikeve êrîşî wî dikir, xeber ji wî bavê wî re dida. Erê Doktor Tariq ez li got ez li gotina te zêde bikim. Heman kes bûn Heman kes bûn ya ew bûn ya yanî xeta wan bû, bavê wan, bapîrê wan bûn yên 2004 êrîşî Kurda kirin li Qamişlo yanî eynî ew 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 zihniyet e. Kesê ku televîzyona wan yanî resmî de dixebitin îxbariyê hemû xebera Colanî re dane. Hemû gotiye tu ne Sûrî yî em nizan tu kî yî em nizan bavê te kî yî. Hemû kesê ku niha em televîzyonê ereba wan derdikevin ya şebîhê Esed bûn yan jî xeber Colanî re dane yan jî sorkî ne yekî Sûrî yî welatparêzî saxlem nav wan tune. Însanê duristî Sûrî ana li dijî wan in. Kesên Sûrî ku ji Sûriyê hez dikin ya li bakur rojhilatê Sûriyê ne ya ji derve ne ya di hefsê Colanî de ne. Ev desthilatdarî xizmetkariyê yê emrê wê kin e. Ev desthilatdarî hewl dide Sûrî perçe bike, ferz sikanî, tebadil sikanî çêke wek gotî Sûrî têk bibe bide hêzên derdorê. Wezîfekirî, kirêkirî kes nizane ajanê kîjan alî ne. Her yek ajanê aliyekî. Ji ber vê yekê gelê Sûrî, gelê Ereb, gelê Kurd dizane ku ev ne welatparêz in, ne xizmetkar in, ev cûdaxwaz in, ew têk dibin, ew derewa dikin, dibêjin em dewlet in, ew ne dewlet in, ew fesîl in, zihniyeta fesîlê Doktor vê dewletê rê Nerîna we giha bibûre hevalê me rejîsor dibên di deqa mane. Birêz Kenan mixabin dem wisa zû derbas bû. Di nava di deqan de niha birêz Tariq jî yanî xalên giring anî ziman. Di dawiyê de ji bo Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di nava di deqa de gerek çi were kirin, pêwîstî bi çi heye niha? Ji bo ku komkujiyên li berava Sûriyê li deverên din dubare nebin. Em jî ji bo gelê xwe Şêx Meqsûd û Eşrefiyê berxwedêr yê ku niha berxwedanê dikin li hember va hêzên tundraw, ji hêzên ji dervî zagon û ji dervî sîstemê em silav dikin. Em dibêjin şehîdên îro li berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê em silav dikin ji bo wana, ji bo malbatê wana sersaxiyê dixwazin. Em ji bo birîndarên me şifayê dixwazin. Em bi we re ne heta dawî. Hêzê Ewlehiya Hundir, Asayîş, a li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê em hemû bi we re ne, bi her alî ve em bi we re ne û em zanin jî ev siyaseta ku ê bi meşandin ê bi ser nekevê ji ber em xwediyê heq in, em dixwazin Sûrîkeke demokratî, nenavendî, Sûrîkeke demokratî, nenavendî, pirrengîn çêbibe. Ew jî israr in, ew israr dikin ku siyaseta berê bid meşandin, siyaseta ku bi bi rengkî şer, bi rengkî enfê, çanda kuştinê bimeşênin. Ê me jî çanda me çanda demokratîk e, çanda aştiyane ye, çanda biratiya gela ye, Sûrîkeke nenavendî, demokratî, teedudî, serveyî pê esasî em bawer in di pêşerojê de serkeftin a me ye, serkeftin a siyaseta me ye. Belê. Belê. Gelek gelek spas rêzdar Kenan Berekat Hevserokê Meclisa Demokratîk a Gelan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelek spas ji bo beşdarbûna we şeva we xweş be. Di heman demê de em spasiya we dikin Doktor Tariq Hemo lêkolîner li Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Elmanyayê tu mêvanê me gelek spas ji bo beşdarbûna we. Şev baş. Ser çawa serkeftin. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî em gihan dawiya bernameya xwe ya taybet ku me tê di rewşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di nava vê saetê de nîqaş kir. Hêvîdar im bi dilê we bû. Heta bernameyeke din û mijarên din her di nava xêr û aramiyê de bin.